Slav Kurdno dersame nû de em ê lûpan hîn bibin. Loops Kurdiya wî merv dikare bêje battle an jî çerx an jî dibarekirin. Dibarekirin baş lê nayê çerx wana jî sankî baş lê nayê lê wexta ku me nimûne de em ê xweştir fêm bikin. Di loopên me hene yek while ya din for e. Em ê pêşî while bibînin. Direkt em while dinivîsin tîpên biçûk û em bêjin true. Wekî îfê jî em ê du xal li ser hev bikinê û em ê tabekî werin hundir. Û di hundirê wî de jî print du zêdek di du vek hevê yekê ye binivîsin û bidin xebitandin. Di vir de me çerxek bêdawî çêkir. Êdî heta dawiya emrê vî kompîterê ku em nedin seknandin an jî rema me tije nebe ev ê heta bi hetayê ê bixebite û her tim ê ev printa me binivîse em bidin seknandin û beriya wî em ayekî binivîsin û em ji ayê re bêjin 0 û li vir jî ayê bidin nivîsandin lê piştê nivîsandinê em ayê yek lê zêde bikin û bidin xebitandin. Êdî heta bi hetayê ê ev a yek zêde bibe û ê qet nesekne. Di vir de çi dibe? Tê wiha dibîne Python true dibîne tikeve hundirê wî tê printê dinivîse paşê ayê zêde dike li vir gelek kodê ve hene wan hemû kodan dixebitîne. Dîsa tê serî mêze dike true ye dîsa. Paşê print paşê dîsa a tê serî dîsa her tim ev çerx berdewam dike heta bêdawî ye. Em li vir şertekî nedine. Lê me bigotana em bidin seknandin. A biçûk be ji sedî. A heta ku ji sedî biçûktir be ê ev bixebite. Piştê ku a wek hevê sedî bû an jî sedî zêdetir bû ê ev êdî nexebite. Bidin xebitandin binêrin. Heta sedî hat ji sıfırê dest pê kir. 0 ayê danivîsandin hat yek lê zêde kir. A 0 bû a bû yek û mêze kir yek ji sedî biçûktir got erê nexwe dîsa berdewam kir. Ayê nivîsand û yek lê zêde kir a bû di do. Heta wisa ku a hat not û neha di vir de a not û nehê nivîsand piştê ku ayê zêde kir ev a bû sed êdî ev li vir false hat. False hat êdî çerxa me qediya û li vir dawî bû. Me printê piştê yek lê zêdekirina ayê binivîsandane wê çaxê sedî jî bikiranê di whileê de û di forê de jî meriv dikare elseyekî bide xebitandin. Ji bona çerxan loopan jî meriv dikare else bide xebitandin. Print a ji sedî mezintir an jî wek hevê wî bû û bidin xebitandin hat whileê ku qedan di dawiya wî de elseya me nivîsan. Lê em naxwazin heta sedî here belê me di vir de şertê xwe heta sedî gotiye lê di navberê de di cihekî de em dixwazin bibirînin. Em ê wî çawa bikin em bêjin if di hundirê whileê de if dixebitînin ku a wek hevê pêncî û pênca be bêjin break. Break di Kurdî de jî em dibêjin break. Break tiştekî dibirîne. Di vir de jî ê çerxa me bibirîne whileê yanî loopa me ê bibirîne wê bide seknandin ê piştê a bû pêncî û pênc êdî berdewam nake çerx û ê a di pêncî û pênca da bimîne. Heta pêncî û çara hat pêncî û pênca neda nivîsandin. Di vir de bû pêncî û pênc û di vir de seknand êdî vîya jî nexwend. Ji ber ku ev break çerxa me birand. Cihê bikaranîna while û forê cuda ye êdî karê we kîja hêsantir bibe û wî bikartînin. Lê di whileê de baldar bin ev şertê ku hûn bidinê her tim true be ê koda we têkeve çerxekî bêdawî dibarekirinekî bêdawî. Ji ber wî jî wexta ku we while nivîsand baldar bin ku koda we di cihekî de bidawî dibe. An nayê heta bi hetayê berdewam bike. Îja em vêya têkin şîro ve û em bên forê nîşan bidin. For jî wekî çerxekî di nava tiştekî de em bigerin. Çawa nimûne bidim. Di nava stringekî de em bigerin. Meriv dikare di nava lîsteyê de jî bigere. For binivîsim her tim nimûneya î didin em jî î berdewam bikin û bêjin in Kurdistan. Li dû jî em du xal têkine û bên rêzekî jêr print î bikin û bidin xebitandin. Tiştê ku em didinê êdî ev lîste be ev string be dibe ku hejmar bin. Di nav wan da yek bi yek digere û encama wî gerandina xwe davêje îyê î wekî ku me guherbarekî çêkir be. Î wek hev tîpa k'yê bidin nivîsandin. Jara ewil tê î dibe k k'yê dide nivîsandin. Paşê tê î dibe û wî jî dide nivîsandin. Paşê î dibe r paşê dibe d paşê dibe î heta kosa bi dawî bibe û ê biqede. Me dikarbû vîya bigotana zinar ê tiştekî neguhere ev tenê wekî guherbarekî em nav lê dikin. Em şertekî jî binivîsin û em bêjin ku zinar bibe se wê çaxê bide seknandin. Ji bona wî jî if zinar wek hevê seyê be û di vir de bêjin break bibirînin yanî. Hat zinar bû ke
bu u, bu re, bu de, bu i, bu se, piştê bu se êdî lûpa me ya forê birand û da seknandin, êdî ne bû te, ne bû a, ne bû ne. û bi dawî bû ev for. Me divir de dikaribû waylê jî binivîsandine. û bi watan true divir de jî print 10 car zinar binivîsanda. 10 car zinar yani se binivîsin. û di dawiyê de jî em rek bikin ku bi dawî bibe. Divir de hemûya yek bi yek danivîsandin. Piştî wî zinar ku bû se me ji bona seyê waylekî vekir. Di nava wî de me 10 car se nivîsand û paşê me waylê da birandin. Ev rek ya waylê ye, wayl pêda seknandin. Ji bo ku em forê jî bidin seknandin, em ê bên di nava îfê de em ê dîsa birek binivîsin. Vê çaxê fora me jî bide seknandin. Piştê van 10 seya. 10 car se nivîsand piştê wî fora me jî da seknandin. Ya jî bikin şîrove û numûneyek din li ser forê bidin. For an jî beriya forê em lîsteyek çêbikin. Lîsteya me û wekevê wî jî lîsteyekî vekin. Di nav de Kurd, Kurdî û Kurdistan em binivîsin. Piştê wî fora xwe em vebikin. İn di nava lîsteya me de. Lîsteya me û bêjin print î Kurd, Kurdî, Kurdistan yek bi yek elemanên lîsteya me ketin îyê û me îyê da nivîsandin. Îja ku î jî bû string em dizanin, hemû jî stringin, em dikarin di nava forê de forekî din jî vebikin. Lê em ev printa xwe jê nebin, print î. Ev print di nava vî fora yekemîn de ye, li dû jî fora duyemîn vekin di nav hevde. X di nava çi da be, îyê da be. Pêşî me van elemanên lîsteya me avêt îyê, paşê jî em ana yek bi yek tîpê wan em ê bavêjin x'ê, print x. Divir de hat printa yekemîn Kurd da nivîsandin. Paşê ket fora duyemîn. Vî forê de wekî ku me li vir î ne nivîsandibe, me li vir Kurd nivîsandibe. Yek bi yek k'yê, ûyê, r'yê, d'yê da nivîsandin. Ev for qediya li dû hat dîsa fora ewil. Paşê printa me bû Kurdî. İja fora hundir jî di nava Kurdî de yek bi yek gerî û tîpê wî nivîsand. Ev jî qediya hat îya me bû Kurdistan. Divir de Kurdistanê print kir. Paşê fora hundir jî yek bi yek di nava tîpê Kurdistanê de geriya. Wan jî nivîsand. Me divir de dikaribû şertek jî binivîsandane. If î wekevê Kurdî be, em bêjin çi divir de? Print jî zimanê Kurdî û di dawiyê de jî bêjin birek rejmere divir de bibirîne. Yek bi yek xwend î bû Kurd şerta me îfê mêze kir. Got î Kurdî ye namêze kir î Kurd e ne Kurdî ye. Ji ber wî li vir nexwend û hat vî forê yek bi yek da nivîsandin. Piştî wî dîsa hat serî. Îya me îja bû Kurdî. Paşê hat mêze kir î Kurdî ye, erê Kurdî ye, ket hundirê wî. Jî zimanê Kurdî nivîsand. Piştî wî fora me birand û fora me li vir bi dawî bû. An jî me dikarbû divir de birek nekirana continue bikirana. Lê printê em piştê îfê bidin nivîsandin ku baş jê fêm bikin. Kurd nivîsand û piştî wî kete hundirê forê. Piştê wî hat Kurdî, î bû Kurdî û ket hundirê îfê divir de bijî zimanê Kurdî print kir. Lê vê ecêb dibînin Kurdî ne nivîsand û berdewam kir Kurdistanê nivîsand û yek bi yek dîsa fora me ya hundir xebitî. Di nava wî şertê de hûn dibêjin êdî li vir berdewam bike. Berdewam çawa yani neyê vana nexwîne, ên jêr nexwîne. Î Kurdî bû, î bike Kurdistan yani berdewam bike. Em vîya numûneyê hêsantir bikin ji bo xweş pê fêmkirin. Yek bi yek at di nava lîsteya me de îyê print kir. Divir de em vîya jî jê bibin. Î bû Kurd, îyê da nivîsandin. Î bû Kurdî. Divir de şerta me got î Kurdî be berdewam bike yani vîya nexwîne wekî li rêya xwe mêze bike. Piştê wî nexwend paşê hat î bû Kurdistan û Kurdistanê jî nivîsand. Continue jî dikarin bêjin berdewam bike. Xwe wateya wî ya îngilîzî jî wisa ye. Ji ez vîya jî têkim şîrove û em numûneyek din li ser forê dîsa bibînin û em bêjin for î in French tê de bêjin 5. Print î em bikin û bidin xebitandin. Range ji me re 5 ji mar çêkir. 0 1 2 3 4. Di forê de jî em dikarin elseyekî bidin. Else di dawiyê de birabêje print dawiya oda me hat. Em dikarin dîsa şertekî bidin em bêjin ku î wekevê di doya be bibirîne û bide seknandin sekinî. Me dikaribû vîya di yek rêzê de jî binivîsandina. û wekî breakê wekî continueê tiştekî din jî heye. Divir de em tiştekî nekin tenê bêjin pes. Em else jî nedin nivîsandin. Tenê pes. Pes çi dike? Êdî şertekî wê hebe çi hebe em li vir numûneya îfê jî bidin. Di do biçûk be ji pênce binêrin ti bersivekî nademe. Pes wekî ku derbas bike. Ti tiştekî neke lê
derbas bike. Vexta ku em fonksiyonekî jî binivîsin, di nava wî fonksiyonê de tiştê ku em binivîsin di heşê me de tune be, em dikarin têda pêşî pes binivîsin, baş belkî em werin lê zêde bikin tiştan. Di nava waylê de pes çawa ye, min wî merak kir û pes. Hetayî berdewam bike, qet bersiv nade. Tê serî pes dibêje û dîsa berdewam dike û bersivek jî tune ye. Heta ku em bidin seknandin, lûpên me yan çerxên me bi kurtasî û sabûn em ev ders jî bi dawî bikin. Bi dersekî din de em qala fonksiyona bikin di Pythonê de, bimînin di xêr û xweşiyê de.